Dem baş hevalên hêja, dostên ezîz, bînerên birûmet. Îro jî em bore net xelekek nû dê ji programa Magazîna Kurdî. Lê îro li gel me yê hevalekî gelekî hêja, dostekî delal û hunermendekî dengzelal û dengxweş. Şêrgo Berzencî tu bi xêr û bi ronî hatiye mêvandariya îro Magazîna Kurdî. Rastî em îro mêvanê te ne li mala te, lê tu mêvanê rûpela me yê, tu mêvanê programê me yê. Kêfa me gelekî tê îro em piştî vî qawextî me te dît û yanî milet jî zû di te nedîtiye. Em dixwazin piçkî bi te re sohbet bikin. Ser ser û ser çava ji wê dê heta vê dê hûn gelekî bi xêr hatin. Ez Şêrgo Berzencî me. Bi rastî min dixwest bernamekî wilo hebe, magazîna kurdî tiştekî balkêş e, tiştekî Tiştê ku hûn dikin ez dibînim tiştekî pîroz e bi rastî karê we. Mirov tê de behsa êşa xwe bike. Hunera kurdî jî di êşekê de derbas dibe. Rast. Em karin behsa vê êşa xwe bikin. Gelek spas ji bo te Kekê Elbîn, tu gelekî bi xêr hatî. Gelek spas Şêrgo. Şêrgo ez naxwazim wilo klasîk dest pê bikim. Ka temenê te çi qeys e û ka te kengî dest bi hunerê kiriye û ka niza çawa û niza çilo. Ez dixwazim ji te bêjim ev talenta han te kengî dît? Ev dengê xweş wilo kengî te dît? Va dikarim stranê bêjim. Kengî te ev tiştaya li cem Şêrgo dît? Gava min êşa welat nas kir, min xwe jî nas kir. Erê. Wê çaxê ew êş bû hunerek. Min dixwest ez karekî ji bo vî gelê xwe bikim, ji bo vî miletî bikim. Ez hêvîdar im min kiribê jî min tiştin kirin, ez bawer im min tiştin hebûn yanî. Warê min warê min bêhtir ji di aliyê şoreşiyê ve bû, di aliyê min dixwest milet bêhtir şiyar bibe. Giringiya mezin zimanê kurdî, zimanê kurdî, zimanê kurdî bêhtir em em karibin ji bo xwendinê, ji bo nivîsandinê, ji bo axaftinê em her em kar bikin li ser ku gotinê zimanê dîza em em ji zimanê xwe bavêjin. Rast. Em dest bi zimanê xwe bikin û dest bi hunera xwe bikin. Armanca me jî ew şêr ku hunermend li zimanê xwe û li kultura xwe û folklorê xwe xwedî derkevin. Pirsa min ê yekemîn hema ez ê ji te bikim, ti wek kes akademî yanî te muzîk xwend û ez ji te re nabê Şêrgo te çend konsert çêkirin û tu li kîjan sehneyê derket û ez ê derbas bim muzîkê Wilo kwîr, te muzîk xwend. Gelo ew muzîka han te giyand ku? Yanî 40 şêrgo zêde kir. Muzîk bi rastî ne ku zêde û kêm dike, muzîk ji min re jiyan e. Bi taybetî muzîka kurdî. Min nikarîbû ez vê vê yanî vê xwendina xwe bikima. Tiştek ji bo pêşketina gelê xwe vê xwendinê ji ber milet hê nigahê wî astê ew tevkîra xurt. Milet em xwe dibînin sûk çawa ye, yanî bazara muzîkê çawa bûye. Divê Şêrgo jî bibe yek ji va kesê vê hema wilo distrê. Yanî tu dibêji asta ku Şêrgo Berzencî tê de Di warê muzîkê de hîn miletê me neketî wî astê de. Nebûyê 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 zaravêtê nebûyê zaravêtê nebû ew ast ez bilindtir im ji milet yan na. Ez kesek im ji vî miletî ez kurê însanekî feqîr bûm ez ez wilo me min ji eşqa min ji muzîkê re min muzîk xwend. Yanî ew kêfa min jê re min gelek tişt min avêtine pişt xwe. Zimanê îngilîzî ji min re derket ez neçûm. Sehafê hebû camia ez neçûm, ez çûm peymangehê. Xwendina muzîkê ji min re ji kêfekê bû, ji eşqekê bû, ji hezkirinekê bû. Lê çi civata ku Şêrgo lê dirûnê zanibî însanekî akademî ye. Qedrê muzîkê li ba min xurt e. Mirovê beramberî min jî gelekî qedrê vî astî digirê. Însan wextê ku akademî bê ne wek însanê adî ye, ne wek însanê normal e. Di civatekê de di Niha çi alet nîne ku ez nerajimê yan jê ez jê fêm nekim. Erê. Bo yanî ez lê ez nejenim jî ez jê fêm dikim. Mesela zirne ne aleta min e. Erê. Zirne bes ez zanim bê zirne çawa ye. Zirne çawa hatiye çêkirin, çilo ye, çawa ye. Yanî divê mirov çi karî bike divê malûmat hebe. Dokûmenta serê bixwîne ser ser vî vî warî ez dibêjim. Ez bi hêvîdar im ku gencê me dest pê bikin muzîka xwe bi rengekî akademî, bi rengekî perfekt, baş ku zanibê meqam çi distrênê, çi meqam e, çi reng e, dengê wî na çi ye, çi xutê ku dibêjê, çawa divê bêjê, her muzîk ne hema wî yek stranê dibêjê. Muzîk wextê xuta ku em bêjin her tîpek rengekî wê heye xuta ku em derdixin. Bi erebî jê re dibên elemat sewtiyê. Elemat sewtiyê yanî ew jî em jê bêjin rengên deng. Yanî ew tîpên deng tên em karin wê wê nabêjin. Her her tîpek her tîpek ji zimanê kurdî di stranê de bi rengekî tê. Her stranek yan her hunermendek gava ku wa tîpa bi kar tênî yani gotin tîpa A canan dirêj dikin, tîpa I divê em kin kin, divê em dirêj kin, divê ev ne gelekî giring in ji bo gencê me yê nû ser vî tiştî gelekî bisekinin. Yanî tu dibêjî çi ye ku hetanî gi tu bigê wê asta gi tu hunerê ji hev derxê gerek tu însanekî zanyar bi û dawa zanebûnê riya akademiya re, riya şêweyê xwendinê re. Bêguman ev gotina min e yanî bêguman ez vê nabêjime te û çi gencekî kurd hebê ez amade me ez alîkariyê bikim. Ji niha di rûpela we de ji magazîna kurdî ez silavê xwe ji bo gencê kurda teva çênim. Kesek hebê ez bixwazê ez alîkariya wî bikim. Ez hêvîdar im ku ji min re bêjî ji bo ez kêmayiyê nekim yanî. Belê gelek temaşevana ana jî me tiştekî taybet bir ji Şêrgo Berzencî mamostê muzîkê yê çi yekî kê li Elmanya jiyan dike yan jî ana online çêbûye karibe tawasulê pêr bike ji bo ku pirsî wî muzîkê hebin şêweyekî rast bixwaze bi kar bîne di warê hunera kurdî de kare tawasulê bi Şêrgo Berzencî re bike. Şêrgo me behsa muzîkê kir û me behsa zanebûnê û nezanebûnê kir. Em dixwazin ana wilo ji dengê te tiştekî bibihîzin, tiştekî muzîk bi, resen muzîk bi. Derbal mixeye Belaz birîn darê te bim La min bişîn Hemma go eye Li cem te beyim Law min bikuje Ber şehîdê eşqa te bim. Ne şerm e go ez bimrim ji derdê evînê. Min bikuje beraz miriyê keçê bejna te bê. Hat xweş buhar çûm nav gula. Fîxan ket dengê bilbilaw Hat xweş buhar çûm nav gulaw Fîxan ket dengê bilbilaw Geram li nêv yar bên nedî nedî Çimkim ji derdê sor gulaw Geram li nêv yar min nedî Çimkim ji derdê sor gulaw. Ez wê de çûm bilbil medî Min got te yara min nedî Ez wê de çûm bilbil medî Min got. Te yara min nedî Ew bilbilê wek min hejar Sûnd xwar û got min yar nedî Ew bilbilê wek min hejar Sûnd xwar û got min yar nedî. Ez wê de çûm şalûl midî Min gote yara min nedî Ez wê de çûm şalûl midî Min gote yara min nedî Şalûl girî û ah kişand Got pêra min yara te dî. Şalûl girî û ah kişand Got pêra min yara te dî. Qum yara te dî got min li vir. Keftar bi gul rehat û bir. Yara te dî got min li vir. Keftar bi gul rehat û bir. Robî û tarîk jî te vir. Ez pê nizanim çûne kur. Robî û tarîk jî te vir. Ez pê nizanim çûne kur. Û bê sed buhar dilşane 500,000 reng tê te bê. 500 buhar û dilşane bê 300,000 reng tê te bê. Zê çi bikim ji bihuşta xwe Bu Qamişlo azad nebe. Zê çi bikim ji cenneta xwe Bu Rojava azad nebe. Hay dest xweş, hay dest xweş. Gelek spas. Spas bo te jî gelek spas. Belê gelî temaşevana gelî bînera hemana jî carek din vegeriyan bo re. Gelek spas Şêrgo ser vê strana xweş, ser vî hestê nazik. Rastî gelekî em hezkiriyê vî tiştî ne. Ez naxwazim û qeysî pesnê te û medha te bikim. Di medya Kurdî de, di sosyal medya Kurdî de îro gelekî pesnê hev didin. Ez dixwazim pirsekê ji te bikim Şêrgo Berzencî kanî? Kanî di hunera Kurdî de rokê ji roja ez li Qamişlo bûm, ez çûçik bûm jî bi emir, ji wî temenî de min li stranê te guhdar dikir. Îro Şêrgo Berzencî mixabin li Ewropa. Gelo întacî tune, gelo astengiyê te stodyo hatar hene, gelo huner xera bûye, gelo sûk ne bi dilê te yê, tu karibî ji me şîrove bike vî tiştî. Rastî ez çawa şîrove bikim te her tişt got. Tiştê ku tiştê ku te te pirs kir, pirsa te jî te bersiv jî da. Astengî stûdyo hene. Di mesela sosyal medya de ez ez hê sax im. Ez hê hema. Lê pêşerojê de wê tiştine xweş hebin, wê tiştine baş hebin. Hêviya me ye ewa ye. Lê niha bazara muzîka Kurdî gelekî bazareke şikestiye, seqet bûye. Seqet gelekî seqet bûye. Yanî giringiyê ne em dine gotina, ne em muzîkê muzîkeke baş. Sê çar gotinê niha ê ê ku niha vê demê bi kar tên çav e, hatî, were ev sê çar gotin in. Ka ew ew dema ku ku Nemir Mihemed Şêxo astê gotina bilind bû, xweş bû, Tehsîn Taha, Eyaz Yûsif, ka ew dema ku em gereka em pêştir bixin zimanê Kurdî ne em paştir bixin. Rast. Gereka em asta xwe, asta mêjiyê xwe bilindtir bikin. Ji ber em çawa rengê Ereba, rengê Tirkan, rengê gelek xelkê dibînin, pêş dikevin qedrê muzîka xwe, qedrê akademiyê xwe digirin, qedrê. Tu dibêjî, tu dibîne evaya te'dayiyê li Şêrgo û li hevalê Şêrgo ê ku wek wî û wek wî jiyan dikin û di wê astê de ne, ez qala muzîkê dikim. Asta muzîkê îro me got di akademiyê. Mesela name nama ji bo hunera Kurdî nemaye. Ew name çendek hene yanî ez. Hinek hene ez muzîka wan guhdar dikim ez bejna xwe ji wan re ditewînim. Lê Şêrko îro wexta gi tu dibîne stranin daketin sûkê perçe stranin, kurt stranin û bi şêweyekî mezin jî belav dibin û bi şêweyekî mezin jî tên guhdarkirin ev stranana. Gelo tu dibê tesîra van strana li cîlê nûhatî heye yan tune? Tesîra wana bi dibit li ser cîlê nûhatî heye û pêşerojê gelekî muzîka kurdî ber xerabûnê ve diçe. Milet ew wek em dibêjin gayê hewşê tehl e. Em me rengê kurdî me li pişt xwe hiştiye, rengê kurdî û Mihemed Arif û Mihemed Şêxo û hunermendê me yê mezin û Seîd Yûsif û Seîd Gabarî û gelek gelek em gelekî zengîn in. Em gelekî gelekî hunera kurdî gelekî zengîn e û bi taybetî folklorê me. Belê temaşevanê hêja carek din em vegeriyan Bi hevalê min re û birayê min ê mezin Şêrgo Berzencî dengê xweş û hevalê delal. Şêrgo pirsa min î ana di rêzê de piçkê hesas e. Yanî girêdayî te yî, bêtir girêdayî te yî. Tu dibê wesatê me, dera me, dora me heqê te da te wek hunermend ya heqê te neda te? Heqê min jî nedaye min heqê geleka jî nedaye. Ez dixwazim tu piçkî ji min re behs bikin. Heqê geleka nedaye we. Heqê kes nadidê we ku ne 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 misteheqê wî tiştî ye. Yanî. Çilo? Ew ew kesayetiya hay got kesek heye tu qedrî wî bigire vê vî rengê hanê got kesekî akadîmî kesekî Tu dixwazî ji dil alîkariyê bikî, tu dixwazî ji dil tiştekî pêşkêş bikî, tu alîkariya wî nakî, tu dema wî nakî, tu tu yanî tu hijê tu hijê nakî. Erê. Yanî çima tê hij stranê hopa hopê kî, çima stranê ê ku ji dil têne gotin tu guhdar nakî. Erê. Ev e muşkila miletê me ev e. Vêca suncê milet e. Tu dibê suncê milet e ki heqê te û heqê kesên wek te kesê wek min nehatiye dan. Nehatiye dan. Şêrgo stranê te ti tu wa dinivîsi yan mesela nivîskar hevalê te hene alî te dikin yan bêtir tu dixwazi ser folklor birekizîni tu karî ji min biçikî ser vê jî biştexile. Stranên min ê ku ê ku heta niha min çêkirina stranên min hemû ê yanî ê wê kelîkê ne. Nayêne nivîsandin stran. Erê. Wek rehmetiyê Mihemed Arif Cizrawî wê kelîkê min re derdikeve ku ez ne secilê min çû. Erê. Rojava jî wilo bû û Qamişlo jî wilo bû. Yanî ev her du stran jî em karin bêjin irtîcal bû yanî. Erê. Vê gotina em ê bi erebî bêjin irtîcal. Yanî a wê kêlîkê. Ya wê kêlîkê min re derket. Dostkî min got ka ez ê vîdeo te te girim û tu jî bêje. Got tiştekî bêje ser me bêriya Qamişlo kiriye. Ew wê kêlîkê ew got, Silavê min jê re hene niha li Qamişlo. Silav ji me jê re hene. Serê min. Ew stran wilo irtîcal da. Stranê min bêhtir ê wa wilo ne. Yanî wilo ew kêlîk tê min got ez stranê bêjim. Çêgo me got jî albûm winda bûn ji sûkê. Albûm nema dadikevin. Tê bîra te albûm berê dadiketin û qedrê wa albûma hebû. Xwedî tê bîra min hunermendin hene. Te navê hunermenda di interview de negot ez jî nabêjim. Albûm dadixistin Şêxanî. Yanî ne tiştekî din. Şêxanî. Ew albûm dinya xerat kir. Hunermendin jî hebûn li ser xwe disekinîn. Heft stran bûn, deh stran bûn. Albûm dadiketin. Ew deh strana hemû dihatin guhdarkirin û dihatin hezkirin jî. Îro single berê xwe dane single berê xwe dane maş ap xortê me. Ez wî qedrê mezin ji hunera kurdî re nabînim. Tu jî yek ji aîlak ji malbatek hunerî ye. Şêrgo Berzencî, malbata Berzencî silav û rêz û îhtîramê me ji war hene. Tu karî ji me re piçkî behsa vî tiştî bike. Di mesela alboma de berê Her ku mana me got, me got her got çê huner xirab dibe. Berê kesin hebûn bêguman sebra we bi wan strana dihat. Bêguman her yek goxta guhdar dikir digot Xwedê eyn ser min dibêje. Goxta ku got çîroka stranê bû, çîroka dûrbûnê ba, çîroka hezkirinê ba, çîroka pesndanekê ba. Ev qatişt dibûn sebeba guhdarkirinê. Ev qatişt dibûn sebeba guhdarkirinê. Lê ema wextê ku tu dibînî li Ewropa niha vê demê hingî bi xelkê re bûye normal, her tişt bûye normal. Niha mirin çêdibe, şehîdê me hene, kuştiyê me hene. Li cem li cem milet bûye tiştekî normal. Mirin navê mirinê bûye tiştekî normal yanî li ber gelekî heye. Xwedê me ji vî tiştî xilas kê, Xwedê Teala weke gotî Kurdistaneke serbixwe û azad û em tev de bin alekê de bin, em tev de bira ne, em tev de milet gihaye wî astê ku kekê fehm bê. Kekê niktekê bêje di strana xwe de. Bera strana te nikte bî, bera strana te henek bî, bera ka min ji warê êşa derkevim, ji warê milet wilo dibêje. Em karin, em karin ez û te jî milet derxin ji wê êşê, em karin, em karin strana Qamişlo ji war bêjin. Em karin strana Qamişlo bêjin lê belkî milet êşa wan va bike. Em, em, em ê kêfê bidin wan, em ê ji war bêjin me bêriya Qamişlo kiriye, ez û te. Tu kari li kamîra xwe binere û gotinê xwe ji Qamişlo re bêje û piştî wê jî em strana Qamişlo guhdar bikin. Hest û hestên nazik. Yanî ez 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 jî bi te re gelekî Ne bêriya ne bêriya Qamişlo Qamişlo bêriya me dike. Erê. Qamişlo bi tenê me ye. Îca ez jî dixwazim miletê Qamişlo ew ê ki ew ê ki tu dibê tenê mane dengê te bikin û ji vî dengî jî mehrûm nebin. Wek Şêrgo Berzencî, wek layê mala Berzencî û xwediyê strana Qamişlo wê stranê jî diyarî bajarê xwe bike, diyarî kesê xwe bike, diyarî malbata xwe bike. Êşa min ji xwe ev e. Êşa min ji xwe Qamişlo ye. Êşa min Qamişlo ye lê kes wextê ku ez dibêjim ez nikarim vê miletê hemûkî pey xwe de bikişînim. Qamişlo gelekî tiştekî mezin e ji min re. Yanî 12 13 sal in nedîtiye. Xerîb ev. Yani ez karim bêjim ez nû bîrewar bûm ez ji Qamişlo derketim. Rastî ax û hewa. Kam Qamişlo kam Qamişlo guhdar bikin. Tişkî dî nabêjim. Heya sibê xewam nayê ji ber xerîbiyê dayê. Heya sibê xewam nayê ji ber xerîbiyê dayê. Birîndar im, nema kar im, Qamişloka min dûr e dayê. Birîndar im, nema kar im, Qamişloka min dûr e dayê. Wê bê roja ku vegerim li nav Qamişlos bigerim. Wê bê roja ku vegerim li nav Qamişlos bigerim. Birîndar im, ez hewkar im, xerîbî zor lê dayê. Birîndar im, nema kar im, Qamişloka min dûr e dayê. Qamişlo warê evînê, îro sor bûye bi xwînê. Qamişlo warê evînê, îro sor bûye bi xwînê. Birîndar im, nema kar im. Qamişlo kamin dûre dayê. Dûre dayê. Wey saet xweş, wey saet xweş. Hest û destê te sax bin Şêrgo. Belê kekê Şêrgo, ez dixwazim pirsa xwe nî dawî ji te bikim. Ti kê wilo xort, genc, tu wilo wa dibîni pêşeroja wa, bi erebî jî musteqbelê wa, di saha me de heye, di hola kurdî de, di dera kurdî de, ji alî weynê de, ji alî derhuneriyê de, yanî ji aliyê muzîkê de, wilo meselen belkî xort in di bala te de hebin kesên wilo xebateke ji dil dikin. Di warê muzîkê de ez nikarim nava bêjim ji ber piçekî Hesas e. Hesas e. Xortê me genc hene dixwazin pêş bikevin. Lê astê muzîkê rê nadê we. Astê muzîkê gelkî astekî kêm e ji bo. Mero temirîne. A ew nadixwazin tiştine baş pêşkêş Gavin baş bavên. Gavin baş. Weke mesela min min got ew nadixwazin erê nexwendine erê belkî ne akademî bin bes akademî difikirin. Lê dilê wan bi ser muzîkê ve ye. Bizabt. Akademî difikirin yanî dixwazin tiştekî baş bikin. Ji beşê muzîkê te got ez qal nakim beşê weynê, beşê derhuneriyê dikare. Bi rastî em di warê wêne û derhênerê de em werin biaxivin. Çek nerîna min jî li ser heye li ser va kara akterî û derhêner û sînema û va karê wilo ez gelekî bînim ça çi çê dibî. Bi rastî niha di gencên nû de ev ê ku dixwazin tiştekî bikin ji bo riya Yilmaz Guney bimêne. Erê. Ji bo ew rê bimêne yani. Tabîr xweş bû riya Yilmaz Guney. Ha ji bo evna yek ji wa kesa Sîpan Fadil gelekî karê xweşik dike û Silav û rêzê min jê re hene. Silavê min jê re. Silavê min jê re hene. Çavekî xweşik li li wêna xwe dimeyzîne. Erê. Yanî çavê xweşik in. Karê xwe bi şêweyek profesyonel dike Sîpan. Ê diduwa Alan Andraus. Alan Andraus jî slav Slavê me ji vir heta Qamişlo jê hene. Bi rastî genc in lê ez karim bêjim zora geleka birin. Zora geleka bi çi birin? Bi hezkirina xwe ji karê xwe re. Aferin. Zora geleka birin bi hezkirina xwe ji karê xwe re. Ev gotina te hêja bû rastî. Spas camêrî. Yekî dî heye Kêfa min gelekî jê re tê. Ez jî dîsa silavê xwe jê re çêrim. Ew jî genc e nû hatiye. Ciwan Ebdo. Ji Efrîna me bin dest e. Ciwan karê gelekî xweşik dike. Ciwan, Sîpan, Alan Andraus ev her sê genc ez dibînim pêşeroja vî gelî me. Înşallah Belkî hineke dî hebin, belkî hineke dî hebin. Em jî serkeftinê ji van xortan dixwazin. Belê çi xortê gi hezkirina kar, karê wî bi taybet di dilî de hebe, ez bawer im wê bigê hedefa xwe. Sîpan bi wele Alan bi wele Ciwan bi ev xortana wek te got rêkê baş digirin û rêzanek baş digirin. Heta vir em giyan Em giyan dawiya xelekê, lê dawiya xelekê em wilo derbas nakin. Gotina Şêrgo Berzencî ji magazîna kurdî re çi ye? Magazîna kurdî ez hêvîdar im berdewam bê. Înşallah. Ez hêvîdar im Bi piştgirtina piştgirtina camêrê wek te, hunermendê wek te û kesên dilxwazê hunera kurdî û yanî bi şekil am sosyal medya kurdî. Tiştê ku ez dixwazim bikim. Ez dixwazim bimînim. Erê. Li ber tiştê ku Mihemed Şêx û Erdewan û Eyaz û Tehsîn Taha û Seîd Yûsif û Seîd Gabarî û va hunermendên mezin kir, ji dil û can kirin. Man. Çima man? Rast. Man, xizmetek kirin, hezkirin. Çima em stranê wan heta niha dibêjin? Çima wê rojek newê em stranê ê gencên ha jî nebêjin mesela? Rast e, em jî di wê hêviyê de ne Şêrgo. Belê em dixwazin hûn jî bibin kultur, folklor ji vî miletî re. Ez bi hêvî me û riya xwe berdewam bikin. İnşallah. Bînerên hêja, dostên ezîz, em giyan dawiya xeleka xwe di vê de di bi stranek ji dengê Şêrgo Berzencî. Kêfa min ji strana Axroja War tê. Ez dixwazim wê stranê bikim diyarî we û diyarî magazîna kurdî. Hetanî xelekek din bimînin di kêf û xweşiyê de hûn û Şêrgo Berzencî. ava Em ê şoreş kin ji bo Rojava Em ê xebat kin ji bo Rojava. Qamişlo canê gula cîhanê Qamişlo canê gula cîhanê Şarê viyanê eşqa Rojava Şarê viyanê eşqa Rojava. Dêrika xemgîn Amûda birîn Dêrika xemgîn Amûda birîn Tevde bûye xwîn ji bo Rojava Tevde bûye xwîn ji bo Rojava. Kobana helwest, Efrîna pir hest. Kobana helbest, Efrîna bindest. Vaye me we xwest ji bo Rojava. Vaye me we xwest ji bo Rojava.